Bi mebesta alîkariya malbata xwe di jêr tîrêjên roka havînî de ev zarokê 12 salî li kampê kar dike. Dendika ji til temir tîne ê xab. Cam çê dike, em dixin kîsa dirfoş ev bû salek em dirfoşin. Li kampa Waş û Kanî ya derbiderên Serê Kaniyê 2377 malbat dijîn, ji 16,680 kesî pêk tên, piraniya wan zarok in. Tevî li kampê karkirina zarokan qedexe ye. Lê şert û mercên zehmet yê jiyanê malbatan neçar dikin ku zarokên xwe bişînin kar. Zarokên biçûk emrê wan di binya 18 sala re em car caran dibînin kar dikin. Ji bo wê jî em wek rêveberî di hundirê kampê de li dijî vî tiştî disekinîn. Ema bi rastî jî zehmetî henin. Rewşa malbatan ne baş e. Murad jî dixwaze wek hemû zarokan bilîze dewsa kar bike. Diya wî jî hêvî dike ku ew rojekê vegerin mala xwe li Serê Kaniyê û zarokên xwe bixwendin bikin. Em ji Serê Kaniyê ne. Ev çar salê me ketî sala çara em li vê derê ne. Û ew her çar zarok, çar zarokê min in û ez û zilamê xwe ne. Em şeş heb in. Em di vî konî de ne. Û îşe te dî ne ti meîşe te yanî. Tevî hemû hewledanên rêxistinên sivîl yên guhdana bi zarokan, asta xêzaniyê di nava derbider û koçberan de bilind e. Di encam de diyardeya zarokên karker li kampan zêde dibe. Zana Umer, Dengê Emerîka, Kampa Waşûkanî.